Georges Bataille. Ramanwer civaknas antropolog û wêjekarê Fransî ku di navbera salên 1897 û 1960 û di duan de jiyaye. Bi taybetî jî bi nivîsên xwe yên ceribînê di nav kevneşopiya dij mirovperweriyê de bûye xwedan ciyekî taybet. Berhemên wî yên sereke wêje û xirabî, serhatiya navxweyî, teoriya dîn û li ser Nietzsche ne. Dibin tesîra Hegel, Nietzsche û Heidegger de maye û meriv dikare felsefeya wî mîna felsefeyekî hiçparêziyê jî pênase bike. Tesîrekî mezin li ramanwerên hevdem yên mîna Derrida, Foucault û Barthesî kiriye. Tamamiya xebatên wî di sala 1972 de bi alîkariya Foucault hatine weşandin. Bi nasnameya xwe ya siyasî jî derketiye pêş û daye zanîn ku faşîstan ramanên Nietzsche'yî çewt û xelet ravekirine. Di tamamiya xebatên xwe de ji rêgehên psîkoanalîzê û materyalîzma diyalektik gelekî sûd wergirtiye. Gotiye ku erotîzm erêkirina jiyanê ye û heta mirinê berdewam dike. Bala xwe gelekî daye huner û wêjeyê. Li ser tekiliya wanî a civakî xebitiye û gotiye ku hunermend çîlekêşên rastî nin.